Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye. Selat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhî selatu ve selam. Û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhat û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê golpey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelî temaşevanê gelî xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuh. Dîsa ji Qur'ana pîroz kîtaba Rebbê alemê qanûn û nîzam anayasa û destûra ku Allah Teala ji me re şandî em gihane sûretê Nîsa ayet 66. Ka Rebbê alemê çi emr û fermana li me dike em guhê xwe bidinê de. Divê welew enna ketebna aleyhim divê heger me li ser wana ferz kiribana en iqtulû enfusekum xwe bikujin ew uxrucû min diyarîkum ji xaniyê xwe ji welatê xwe derkevin. Ê li ser Benû Îsraîliya me wilo me ferz kiribû. Ya Benû Îsraîliya wextê evana wextê ku îbadet ji golikê re kirin, Allah Teala gotibû tewba we bi çi şiklî ez ê gunhê we efû kim qebûl bikim, divê ku win hevdu bikujin. Tewba we bi kuştinê bû. Ê ku îbadet ji golikê re nekiribû, ev ê ku îbadet jê re kirin kuştin û hevdu derxin. Ji vî welatî. Heger ku me wilo li ser wana ferz kiribana, ma feelûhû, ew tişt nedikirin. Îlla qelîlûn, îlla hindik kes minhum ji wana. Yanî hindik kese tenê yê ev emrê me anîbane cih. Welew ennehum feelû ma yû'azûne bîhî, eger vana Kiribane, anîbane cih, ew we'z û şîretê ku ji teref pêxember ve li we hatî kirin, ew we'zê ku pê hatî kirin, eger anîbane cih, yanî îtaiya Resûl kiribana, lekane xeyren lehum, wê ji wan re çêtir bana, we eşedde tesbîten, û wê bêhtir bibane sebebê çêbûn û bicihketina îmana wan. Yanî naxwe îman bi çi muheqeq dibe? Bi vê nake. Ew we'z û şîretê ku Allah Teala li me kirin ku em wana bêne cih. Ev ê ji me re çêtir be, ew bêhtir delîla îmanê ye. Eger ew we'z û şîretê ku Allah Teala li me dike, got bê îtaiya min bikin, îtaiya Resûlê min bikin. Heger em van we'z û şîreta bêne cih, ev elemetê ku îman a di cih de ye, îman tam sekinî ye. Ku em wan we'z û şîreta nêne cih, elemetê ku îman tune ye. Em carna gelek cara dibînin hinek kes li mêj nake dibê qelbê minî paqij e. Rojî nagire dibê erê qelbê minî paqij e. Pîrek arût û tazî ye tesettura îslamî li xwe nake dibê ne qelbê minî paqij e. Yaw tu ji kê bipirsê dibê qelbê minî paqij e. Na ne wilo ye ev ya vir a. Beze ayet dibêje dibê eger ku va we'z û şîretê ku li wa têne kirin heger ku bêne cih wê ji wa re çêtir bê û wê bêtir Îmana wa xwert bike. Mana vê çi ye? Ku hûn wa nekin îmana wa ne xwert e. Pêxember aleyhîsselatu wesselam dibêje çi? Dibê Allah li suretê we, li malê we, li şekl û şemalê we, li bejn û bala we namêzênê. Naxwe li çi dimêzênê? Li emelê we û li qelbê we dimêzênê. Yanî ku qelbê we û emelê we di riya Allah Teala de bê, îtaatkar û teslîmiyet bê ji Allah Teala re ev Mana ku îman tê de heye. Ku îman di qelbê te de hebe, emelê te wê li gorî Îslamê bê. Ku emelê te ne li gorî Îslamê bê, mana ku di qelbê te de jî paqijî tune ye, îman tune ye. Lewra çi di qelb de bê, ew derdikeve derve. Ew xwe dê der. We îzen ha wî çaxî, yanî heger ku sekinîbane li ser îmana xwe û biya va şîretê me kiribana, li ateynahum Me dabana wa min ledunna ji cem xwe ecren azîmen. A wî çaxî em ê ji cem xwe ucreteke mezin, xelateke mezin em ê bidine wa got çi ye got cennet e. Û welehedeynahum sîraten musteqîmen û em ê berê wa bidine rêke rast. Fêmû? Yanî naxwe hîdayeta riya rast bi çi çêdibe? Bi van we'z û şîretê ku Allah Teala li me dike û got îtaiya Allah û Resûlê wî ku em bikin. Aha bi vênakê hîdayet çêdibe. Got em biya wan waaz û şîreta nekin, kesê got biya wan neke ew î ne di hîdayetê de ye. De êdî eshabîna hinek eshabî ji pêxember pirsîn got ya Resûlê Xwedê got ma em ê çilo te di cennetê de bibînin û tu derecê herî bilind de yî, derecê te meqamê te bilindtir a, em meqamê me derecê me bin ê te re ne ma em ê çilo te bînin? Em ê çawa te bibînin? Meqamê me û te ne weke hev a, dûrî hev a. Êdî Allah Teala ev ayet şiyand. Got, Wemen yutî'illahe werresûle Kesê ku îtaeta Allah Teala û wî Resûlî bike yanî Muhammed. Kesê ku îtaa Allah Teala û îtaiya Resûlê wî bike. Feulaike avana ma'ellezîne bi wan kesare ne ku en'amallahu aleyhim ku Allah Teala nî'meta xwe li wan kiriye. Ew ê bi wan re bên. Ku kî nin? Ew ê ku Allah Teala nî'meta xwe li wan kiriye mînennebîyîne ku pêxember in. Wessiddîqîn vanê ku di îmana xwe de rast in wek Ebû Bekirê Siddîq wan. Weşşuhedaî û avana bi şehîda re ne, wesalihîn û a bi saliha re ne. Ve hesune ulaike refîqen ha avana heval ne, qenc in. Hevalê qenc ev in ku pêxember, sidîq, şehîd û salih. Hevalên qenc ev in. Divê ku em tiştekî wilo bikin ku em bi vana re bibine heval roja qiyametê. Ew jî formula wê, receteya wê, rêya wê bi çi çêdibe? Îtaiya Allah Teala û îtaiya Resûlê wî ku tu bikî. Bi vê çêdibe. Di sûretê Fatîhê de her tim em dibê çi? Em dibê Ya Rabbî ihdîne sîratel mustaqîm, Ya Rabbî berê me bide riya rast. Riya rast kîjan e? Sîratellezîne en'amte aleyhim, riya wanê ku te nî'meta xwe li wan kiriya. Ew kî ne navê ku te nî'meta xwe li wan kiriya? Hay di vê ayetê de tefsîra wê dike. Mesela dibê en'am Allahu aleyhim ku Allah nî'meta xwe li wan kiriye ku kî ne? Pêxember in, sidîq in, şehîd in û salih in. Riya rast riya van kesa ye ê ku Allah Teala nî'meta xwe ya Îslamê li wan kiriye. Ha vane heval ne qenc in. Yanî êdî di cennetê de her çiqa meqam û rutbê pêxembera ser ê me re jî bin, Gava me îtaiya Allah Teala û Resûlê wî kiribê, em ê hevdû bibînin. Ew û pêxember û şehîd û salih û sidîq wê hevdû wê bibînin û avane hevalna qenc in. Ha zalîkel fezlu minallahi Ha ev qencîka, ev camêriyê ku keremeke ji teref Allah Teala ve ya, we kefa billahî elîmen û Allah Teala bes e. Ji zanebûnê ve yanî ku Allah bi te zanibê bes e. Naxwe bila baweriya we, tewekula we bila li ser Allah Teala bê. Allah Teala bi emelên we zanê ew bes e. Ya eyyuhellezîne amenû Ey wanê ku îman û bawerî anîna, xuzû hîzrekum Amadekariya xwe li hember neyara, parastina xwe ya li hember neyara bigirin. Yanî li hember neyar hişyar bin. Li hember neyar amadekariya xwe bikin. Ne di xefletê de bin. Yanî bila li hember wana bila wine hişyar bin, bila wine di nobetê de bin, bila sîlahê we hebin, bila qeweta we ya maddî, siyasî, ekonomî, eskerî bi her hawayî bila hebê. Yanî bila wilo misliman ne a di xefletê de bin. Hîzra xwe, parastina xwe, sawinma xwe bigirin li hember neyarê xwe. Fenfîrû subatin ew infîrû cemî'en rabin herin şerê bi neyarê xwe bi şerê kafira re bikin yan wilo ji veqetandî carekê her carê Pêxember aleyhissalatu vesselam mesela serriyeke komek însan dişiyan digot hûn ê çine filan deverê yan jî ew infîrû cemî'en hemû bi hev re bi komîtî bi kom Musliman rabin. Vêga Pêxember aleyhissalatu vesselam herbê ku li hember neyara kirî bi du şikila. Carna serriye dişiyandin wilo komek însanî hindik dişiyandin digot hene filan deverê û ew bi xwe nediçû. Yek ji wê dirê dikire serok ser serê wa di bin kontrola wî de di bin mezinatiya wî de digot hene filan deverê herbê. Û carna jî Pêxember aleyhissalatu vesselam bi hemû eshabiyê xwe re Kêm hineke ku mazereta we hebane û hineke ku li malê nobet, nobeta bajêr girtana ji xeynî vana pêxember jî bi wa re hemû diçûn, ji van re jî tê gotin a bi komîtî. Wa inne minkum û muheqeq hinek ji we lemen leyubatti'enne hinek ji we. wê ji herbê paş bimênin. Yanî naçine herbê. Ew weke vî Abdullahê munafiq û hevalê xwe hinek ji wan neçûn hincetê xwe mazeretine bi virra derdixistin û bi pêxember re nediçûne herbê. Ya van munafiqa bi devê xwe digot misliman in. Digot me îman aniye. Ê wekî got te îman aniye de kerem ka bi pêxember re here herbê êdî nediçûn. Bi mazeretine bi virra ji xwe re çêdikirin. Êdî Allah Teala bê hinek ji we li paş dimênin. Fe în asabetkum musîbetun De heger Piştî ku hûn musliman, bawermend, hûn pêxember in, hûn çûne herbê, de heger di wê herbê de belakek, derbek, musîbetek bi ser we de hat, qala ewan munafiqa wê bêjin, Qed en'ama Allahu aleyya, wela Allah qencîn min kir, iz lem ekun me'ehum şehîden, baş e ku ez î bi wan re ne hazir bûm. Yanî de heger di wê herbê de We derbe xwar, belakek musîbetek hate serê we, evan munafiqê ku neçûbûn, yê bê wela Allah qencî nîmet li min kir, baş e ku ez î bi wan re ne hazir bûm. Lê we în asabekum fazlun mînallahî, lê heger van, lê heger ku ji teref Allah Teala ve qenciyek, zaferek, malekî xenîmê, serdest, bi serketinek ji teref Allah Teala ve bi ser we de were, leyeqûlenne, Êdî vê neqlê ev kafir wê bêjin evan munafiqan, Ke'en lem tekun beynekum we beynehu meweddetun, Her wekî tê bê qey ti carî di navbera we û wan de ti hejêkirin û rastî tune ya, yê bê wela çi? Ya leytenî kuntu me'ehum, Xwezî ez jî bi wan re bama. Fe'efûze fewzen azîmen deqene min jî kareke mezin, qezencek min bi dest xistana. Yanî heger di vê herbê de bela bi serê wa de were, bi serê mislimana de, ê bê baş e ku ez ne bi wa re bûm. De heger xweşî bi ser wa de hat, xweşî bi ser wa de hat, wê bê wey xwezî ez jî bi wa re bama, deqene min jî karekî ji vê malê xenîmê min ji xwe re bi dest xistana. Asabekum fezlun minallahi leyqulenna ke'en lem yekun Ke'en lem yekun beynekum ke'en lem beynekum ve beynehum meveddetun ya leyteni kuntu min falan. Êdî Allah Teala dibê felyuqatil bila şer bikin fî sebîlillahî di riya Allah Teala de bila şer bikin. Kî? Ellezîne yeşrûnel heyate dunya Ewanê ku heyata dunyayê difroşin, ji destê xwe derdixin bil axiretî di bedêla axiretê de. Yanî dibê me heyata axiretê dibê me dunya nabê. Ha evanê wilo heger hûn dixwazin axiretê ji xwe re bikirin û hûn dunyayê bifroşin ê di nav xwe di riyê Allah Teala de bila şer bikin. Ve men yuqatil fî sebîlillahî Kesê ku di riyê Allah Teala de şer bike feyuqtel were kuştin ew yexlîb yan jî bi ser bikeve fesewfe nu'tîhî ecren azîma em ê peyra yanî roja qiyametê em ê ucreteke mezin em ê bidinê de em ê peyra ucreteke mezin em ê bidinê de. 73. Belê. Gelî temaşevan êdî em ê li vê dirê dersa xwe ya Quranê em ê bi dawî bikin. Em ê naverekê bidin demê di xêr û xweşê de. Selamu aleykum ve rahmetullahî ve berekatuhu. Ve axiru da'wana enelhamdülillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e. Hemd û pesn her ji Allahê re bin û Rebbê alemê ye.